دیمنên ciwan û palkêşên devera Amêdiyê li hemî werzên salê rêja geştyaran berev zêdebûnê diçît. Di niha jî da rêjeka zora geştyaran ji başûr û navarasta Iraqê seredana havîngehên devera Amêdiyê dikin. Geştya ji navarasta Iraqê û dewleberê wê qesta havîngeha Sîlovê dikin, havîngeha Kopnav û Denga. Em jî bi rêka xwe ve dîv şonê dixwe ya me bişên em dê xizmeta wî geştyarî dabîn. Ew ê seredana havîngeha Sîlovê biket vêca çi rêkeka hey pirêka pêşwazîkirinê bît, pirêka rêberiyê bît, çi rêko bît em dê xizmeteka hejî bû wî geştyarî bikeyn. Ew ê navarasta Iraqê qesta havîngeha Sîlovê diket û taybetî Kurdistanê jî em dê bêjîn. Yani me ferq û cêwazî ma beynê danîn ew û ya me şon dabît em dê bikeyn. Geşt û guzara Amêdiyê jî pêşbînî diket di vî werzî da rêja geştyaran ji sala borî zêdetir lê bihêt. Piştî biryora ez bêjim 15 biryar hatiye dan Afrikê porêzgeha hemî hatîne vekirin. Rêja geştyara roj bo rojê li def me zêdetir lê têtin. Taybet tu werzê zivistanê de wekî bêjin sala borî de jî rêjeka geştyara zor tu werzê zivistanê de qesta havîngehê me sinûra qeza Amêdiyê kirbûn. Li ev sala jî ez pişên bêjin ویروس کرونا تأثیر که گله که مازن مکر بو هاتنا گشتیارا بس رژا و امشین بجینه تا و بونا درگه ها بو گشتیارا تانو که امشین بجین نزدیک 200,000 گشتیارا سردانا جهت مید گشتیاری کریل سرانسری قضا آمدیه. هاتنا گشتیاران بو ویدوره بویا صدام زیدتر حولاتی بیر لهنده بکن کو جهن گشتیاری زیدتر بکن. دلدار عارف کورسات نیوز آمدیه.